Tiştek ji jiyanê şêrîntir tune ye. Dema ku ew jiyan li ser bingehekî rast hatibe avakirin. Şehîd ew in yên ku wate dane jiyanê, yên ku jiyan vegerandine li ser koka wê. Bi keda her şehîdekî qehreman, qeyd û zincîrên dijminan şikenandin. Şehîd wekî mûmekî xwe dihilîne, ji bo riya azadiya gelan ronî bikin. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro li ser jiyana şehîd Canda Welat. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Canda Welat, nav û paşnav Hiyam Seydo, navê bav Seydo, navê dayikê Zekiya, cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê sala 1983 an. Cih û dîroka tevlîbûnê di sala 1999 an. Cih û dîroka şehadetê di didiyê cotmeha 2012 an de li Aracak, Elazixê, li Amedê di şerekî li dijî dewleta Tirk. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, ji bona em bêtir li ser jiyana Şehîd Canda Welat nas bikin, me serdana malbata wan kir. Ew ê ji me re behsa jiyana Şehîd Canda bikin û behsa tevgera wê di nava malbatê de û di nava refên gerîla de. Ca heyam im, Seyîd Heyam im, Zekiyam navê min û Heyam begelkî jêhatî bû, belkî balayê ser hevala bû. Cana rûdinişt ponijî, çir heyam tu diponijî? Digot ma welatê me re tune bira me re jî tune be. Her roj nayê heval li ber ixbara bû û li ber çika bû. Rûdinişt peyv jêhatî bû. Ez rokê rabûm siora ava çeka dayê ser. Heyam çi tu çi dikir keçê? Got ji çeka sar ha ziftan. Keçê çi dikir? Got ji çeka xwe dielîman. Got xwe dielîm got sermê. Xwe dielîm got sermê erê. Cîrana me ha digot ha zeko min got çi? Got key agir bi hewşa we ketî. Min got lê lê la heyamê ava çeka dayê ser. Ser tifikê dayê ser. Şatir bû wele baqil bû. Rokê min dî nîhanî wê şevê şiyar bû. Çî heyam tu şiyar tu hewşê rûniştî. Got ez benda stêrka Leyl û Mecnûn belkî pev bixerice. Em gotiye zema bixerice bê ya Rebbî Apo derket. Ji hepsê derket. Got la ma ê ehlê Xwedê bê, ê salih bê ji hezarî yek dibîni kî tu bî. Got ma ez ê jî li ber bim belkî ez bibînim. Eh. Eyn mehek mehek Apo qediya bû ketibû hepsê. Û cêhatî bû welleh baqil bû zarokan re bû welleh ne îş bû. Rihê bi hevalan re bû. Rihê bi hevalan re bû. Bê welat mere bira mere tune bû. Welleh ji birayê xwe re hez dikir, xwedî cîranê xwe hez dikir. Rokê ez rabûm min dî esrê çekê destê wê de nigiş pêçayîne derin cîrana bela dikir. Heyan çi tu çekê xwe bela dike. Digot ma çeka li xwe nakim, kirasa li xwe nakim. Çi kum ji kirasa? Dibir ji malê cîranê me rekê kirasek dida wan. Fikirayê çûnê bû. Fikirayê biçûya. Rokê derket jî çû Seydo got keçê ka qîza te eşa bû. Min got ma ez çi zan qîza min ku çûye. Wele çû em min dî Nisrîna û ka Musayê Paporçî. Hat got ha Zeko min got ha. Got bi Xwedê va yî heyamê li cem me yî bes hûn pêr dey nekin. Gotî ilim vê bi hevalan here. Bi ra got wele. Rabû me çû wê anî. Got hûn pêr dey nekin. Min got na wele em pêr dey nakin. Û min Seydo ji wê çaxê nebû. Min got em pêr dey nakin. Me wê anî carek û du car fikra heyamê ne li mala me yî, fikra yê ne li ser me yî, fikra yê ji derve yî. Digot serok ketî hevzê zê derkeve. Ez ê ilim herim. Eh ilim ez ê herim. Pir sero hez dikir. Wela ez apûçî bûm, min ji wan hez dikir, ez te rast bêjim. Can da şehîd ketî. Min got şehîd ketî, min got de rehma Xwedê lê bi Hefîz giriya. Ez giriya çû. Ev 14 sal a li wir mayî. Hemle serê me ji ber wan bilind ê û hemle ne me kêmanî dû me ne çî kir. Bi Xwedê em ne em ne poşman in. Em ne poşman in. Înşellah Xwedê taba wan erdê naxe. Mihemedê Seydo min birê Şehîda Can da min. Em hebikî hey ser Şehîda Can da baxin bi zaroktiya wê. Zaroktiya wê yanî gelkî wa feqîr bû. Xwendina xwe heya sefê pênca şeşa temam kir û derket jê. Yanî Şehîda Can da biçûkaniya xwe yanî eşqî hevala rêxistinê Tevgera Azadî bû. Yanî carna ez dihatim hîn meselen ez dihatim malê Mesela vê dixist koma berxwedan gudarî dikir. Min digot meselen ev tî heyam ev yanî ana tîm çûkê digot ê ez ez eşqî vê rêxistinê û gerîlla bûme û tevgera azadî û eşqa wê gelkî serokatî re hebû. Yanî hezkirinek zêde bû serokatî. Carekê em em hatin xwe ser di mifta derî me ji bîra kiribû di malê de. Rabû ku ez ê xwe bavim ser dîwar. Xwe ser dîwar avêt ja rabû min got law heyam yanî ev avetina te yanî wek gerîlla wek serê çiyê lazim serê çiyê bi digot herim serê çiyê. Yanî xwe ser dîwar avêt û çû mifte anî derî vekir. Yanî ji berê diwa eşqek dimeşiya digot meşa gerîlla. Digot yanî gelekî serokatî hez dikir. Dema not û niha de serokatî hat girtin yanî gelekî pê tesîr bû. Digot em dibê em em derkevin kar bikin xebat bikin ji bo em serokatî derxin ji zindanê. Yanî ji eşqa serokatî Yanî di not û niha de wê çaxê de ez çûm eskeriyê. Ez eskeriyê bûm û derket yanî bes ez hatim îcazê ez hatim min û canda de derketî welat çûyî serê çiya nav tevgera azadiyê nav refê hevala bû û adê 2012 şehîd ket ew 12 sala nabêna 12 heya 13 sala li çiyê ma. Sala çarda şehîd ket li Al Azîz, Elazığ jê re dibêjin, li bakur, li nêzîkê Amedê yê. Me li wê çaxê 2000 destpêka şoreşê bû. Me çû cenazetê ji Malatya girt û gelkî em ser bilind in. Yanî xweşka me li serê çiyayê Kurdistanê şehîd ket. Û li her yanî kurd in çi li bakur be, çi rojhilat be, çi rojava be em giş yek in. Dibê em yanî ez bangehekê didim miletê xwe dibê em li welatê xwe xwedî derkevin. Yanî welatê me gelkî buha ye û gelkî giran e. Bi xwîna şehîda hatiye avdan. Dibê em yanî xwedî li welatê xwe derkevin. Ev şoreş şoreşa me ye. Ew dema li çiyê bû ji me re 2080 bû ya niha bû. Yanî wê texmînê de bû. 2080 de li wê çaxê yanî tewasil tune bûn, telefon tune bûn. Ji me re misecelak dengê xwe secilandibû şandibû. Yanî silavê wê ji biçûka re, ji xweyê min re, ji dayikê re. Tê wê bihîst piştî wê meselen. Bavê min çû rehmetê 2003 yanî gelekî pê tesîr bû û gelek gelekî ser sekinî digo Divê meselen di nav kar de bin, nêzîkî hevalê xwe bin, çi kar bê ji me bikin. Yanî va em ji çi gelkî kêfxweş bû deng dihat yanî got bine va teyare ser me derbas dibe. Teyara helîkopter dengê wê ji tescîlê derket û gelkî kêfxweş bûn yanî moralê wan xurt bû. Digot em ji ber miletê xwe em şer dikin û înşeallah serkeftin a me ye. Û gelek gelek yanî di ser vê ya sekinî digo meselen bereqa birayê min, pismamê me, merivê me, xwarziyê me tev kar bibin, kar bikin ji bo welatê xwe, ji bo şehîdê xwe. Û 2004 jî namak wê hat. Namak wê hat gelek sûretê wê li çiyê bûn, di nav hevala de bû. Sûretê li Qendîl hebûn. Destpêka şoreşê ew çû got dozlemayê derket yanî wer Rojava got na ez ê herim Amedê ez ê nêzîkî serokatî bim vekêm serokatî rêzgar bikim. Dibê em li vê şoreşê û li şehîdê xwe xwedî derkevin. Yanî ev dev dema me ye. Dibê her kesek dibê îşê me jê tune ye nabe. Her kes ji xwe kar bike in û ev ev xwîna van şehîda li erdê nekeve. Roj roja Kurdayê hatiye dibê em Li welatê xwe xwedî derkevin û li şehîdê xwe xwedî derkevin. Ez Sîham xwişka Canda Welat im. Ez Canda mestir bûm. Ew ji min biçûktir bû. Teqrîba heşt sala ez jê mestir bûm. Rastî di malê de êdî her du lawik ji min biçûktir bûn û piştî her du lawika ew a biçûk bû. Gelkî girêdana min wê bi hev hebûn. Ez biçûma kumê wê xwer dibir. Bi min re bû timî. Meselen cana em wê çaxê me çû cem sewira me ji xwe sûret gelek sûretê min wê tenê bi hev timî min destê min ser piyê wê bû bi min re bû sûretê wê. Erê wela timî dev li kem bû li malê ne îş bû lo paqij bû pir paqij bû. Gelkî ji xwe hez dikir. Yanî di malê de rastî yanî pir min wê me ji hev hez dikir. Erê wela karê min wê bi hev re bû, heya min lo bikeya. Carna jê bi a min nedikir, min lê dixist jî. Erê wela ku bi a min nedikir min lê dixist, dey nedikir e. Tedî ber xwe wê biçiya ew kar bikiraya nas dikir ji min hesab ji min dikir wela. Pir jê hez henûn bû, dev li kem bû, ne îş bû hûr û seriya hez dikim. E, pir jê hez dikir. Erê wela. Digot ez jê hez dikim yanî got tu çêk îca me çê dikir tev de digot ka ez ê alî te bikim. Alî min dikir, timî karê malê alî min dikir. Timî jî porê xwe kin dikir. Bavê min rehmetî digot ma heya ma çi tu porê xwe dikir qîza min. Kêfayê wilo wilo heval didîtin dihatin cem me porê wan kin bû wê jî xwe wek hevala dikir. Wilo ji hevala hez dikir xwe wek wan dikir. Teqlîda wan dikir. Carkê de bayê min got qîza min bes porê xwe biqusîn. Ebed porê aman piçkî dirêj ba wê biqusanda ne dij porê dirêj bû. Yanî ji te re bêjim sê 14 salî bû te digot emrê 20 sal e. Wallah di karê xwe yê malê de tê bîra min siftan ba û baran ew yanî ez jê mestirim jî ha em di malê de wallah û xaniyê me tedî ax bûn. Mezrîba a ser metbexê Pûşketê hat girtin, xetimî. Ça selema me jî a hesir rabû danî wê baranê û kehrebe jî qetiyayê. Wella danî ber keçê ça wêre heya. Ça çima ez newêrim ma tirs çî? Li kişiya ez wê baranê ser selemê ew gemara wê mezrîbê paqij kirî derxistî û av herikî. Wextê ez ji malê derketim, e, wextê ji mal derketim ew nih ketibû, 13 xelas kiribû nekiribû, îca birayê min wan de biçûçik bû. Hem Malik û Brahîm û Egîd vana zarok biçûk bûn. Îca digo, digo Sîham tu çû de îca çika malê giş kes tiyê min de yanî. Digo xwam baz cîranê te me heval nêzîk im. Kîjan gava te nerî tu karê te çî bû were ez mir bêj ez ê alî te bikim. Bi can re ez dihatim jî wele. Ez dihatim got tedî kar dikim, dihat alî wê dikir. Got tedî biranê min çûçik in, stiyê wê de yê zarok in, cahil in. Û çilo rihê hevaltiyê pir pê re bû. Ji hevalê xwe hez dikir çû cem cîrana, bi ken bû, yanî wilo gelkî kêfayê ji cîrana re dihat. Rabû got, Muxrib bû muxribê tarî, got sîhan bimîn şîvê bixwilê, got na wela zê herim bi Xwedê. Ja serê xwe jî nehiştibû, got de ka ji min porê min bihûne. Rabûm bi jêr guliyê wê jî hûna. Yanî bes min tiştek ser wê nedixisa, bes wilo mebsût bû, pir mebsût bû. Got rûnê sîham şîvê bixwe, got na wela zê herim. Got Îsmaîl ser şixul were ez ê herim. Wela bi dû min derket heya şari'ê û min dî ba min kir jî, got çir tu ne malê, ez giyam qorziyê jî, got çir tu ne malê, min jî wal dû xwe nerî û ew nerîna min û wilo min keniyayî û guliyê min jêr hûna. Ev zikran bû yanî veya veya tu carî ji bîra min nare. Xwedê wê çaxê em tevî mala me serê kaniyê bû, em li mal bûn. Yanî piştî 14 sala serê çiyê ma mektûbê ji me re dihat, sûretê dihat, çirîtê wê ê dengê wê xweşan. Yanî me digot, digot canda şêr e. Yanî wilo me digot yanî serê me pê bilind digot, digot canda wela şerê fiza pê de hevalê hevalê baran daket wê çaxê. Digot şerê za pê de bû canda. Yanî em pir kêfxweş me digot jê hatiye. Îsmaîl got wela kuşkî ji te re bêjim tu xwe aciz neke. Min got çir çi? Got heyam şehîd ketî. Rastî min yeqîn nekir. Wa çilo şehîd ket? Ma ev 14 salê wê çilo şehîd bikeve? Ê heqwa sal bî şehîd nakeve. Em got yanî heqwa cesaret ê wela şehîd ket. Wan pê ser bilind in û elhemdile û şikir şehîd namirin. Hemde ciyê şeref û namûsê ye. Şehîd namirin. Bijî Serok Apo, bijî Kurd û Kurdistan. Malek Seydo me birê şehîde can da welat im. Ez ê hebkî tiştê tê bîra min zê qala wê bikim ji ber ez çû çibû emrê min pişe sal heft salî bû bi debe giş nayê bîra min. Lê bi rastî şehîda can da gor tê bîra min yanî însanek henûn bû. Ji hevalê xwe hez dikir, timî qala hevala dikir. Ji ber wê çaxê yamê dewletê li vir bû, heval hebûn veşartî bûn. Gor tê bîra me digo wela îro pembiyê hevala heye, nîskê wan heye. Digo xwe hazir bikin me sibê zû derkevin herin pembiyê hevala biçinin. Ê me jî bi rastî em çû çi bûn me digo heval ka kî ne va yani çi çi daxwaziya wan em nizanin. Ê diçû dihat qala hevala dikir timî. Timî wa serê wê germ bû. Ew daxwaziya wê çawa bû? Tevkîra wê hinek hevalê dirbêsiyê hebûn jî diçû ciman timî qala hevala dikirin. Digot ez zê derkevim serê çiyê. Ji ber xistibû serê xwe di wê her li vir nemîne. Heval hebûn, heval çûn dihatin mala me. Wê çaxê em hîn zarok bûn debet nayê bîra me jî. Xistibû serê xwe de wê herin. Yanî tê bîra min çawa digot wa xwe we çû. Derket serê çiyê. Yanî tiştê ez karim bêjim ev ez karim bêjim. Tişkê din nayê ez zarok bûm nayê bîra min şehîd namirim. Em spasiya malbata Şehîd Canda dikin û spasiya mirovê wê dikin ku ji me re behsa jiyana Şehîd Canda kirin. Guhdarên hêja û delal li vê derê em digihijin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.